Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ji şervanên Siyonîst ên Tirkiyeyê re diqqet bikin. Derîşa dawîn ya Siyonîstan li dijî Cumhuriyeta İslamî ya Îranê rastkirde, gelek fermandar û navên muhîm ên Îranê şehîd ketin û rola Siyonîstên ku di nava hundirê Îranê de bû eşkere û zelal bû. Heta derket holê ku li nêzîkî Tehranê baregeha dronê sazkirine, tê gotin ku ji van derana ewlî êrîş rastkirine. Heger wiha nebûyana qethiyen nemimkün e ku ji mesafeya 2500 kilometreyî lêdana noxteyî û tam bikin. Ji xwe di nava 10 salên dawîn de temamê suîqestên ku li dijî zanyarên nukleerî yên Îranê tên kirin, ji teref ajanên ku li Îranê ne hatine kirin û ev rastî ji teref her kesî ve têzanîn û zelale. Li Tirkiye piştî operasyona mezin ya heftê cotmeha sala 2023 û virve, Hüdaparê teklîfek pêşkeşî meclîsê kir ku têde tê gotin ku em li welatê xwe Siyonîst naxwazin. Siyonîstên ku beşdarî artêşa Siyonîstan dibe û li Xezê herb û pevçûnan dike û vedigere Tirkiye, bila bên girtin, lêpirsîn kirin û dûre destpêdayîn ser temamê mal û milkên wan û bêndersînor kirin. Ev teklîf di komîsyonê de hat qebûl kirin, lê digel vê yekê dîsa jî di saziya giştî de bi tu awayî derbasdar nebûye. Ev mesele ji bo Tirkiye bûye wek meseleyeke muhîm û heyatî. Lazim e ku caniyên Siyonîstên ku çûne İsraîlê û beşdarî herb û qetliamên ku li Xezê tên kirin bûne û vêga vegeriyana welatê me bên girtin, lêpirsîn kirin, destpêdayîn ser mal û milkên wan û lazim e ku van caniyana bên ceza kirin. Van kesana dest û piyên xwe li ba dikin û bi rehetî digerin. Bêdengmayîna ji van caniyan re gelo îxanetinîne çi ye? Ev ji rê derketî û sapixên ku bi xwîna zarok û bebekan têr nebûne, gelo wê li Tirkiyeyê mate û xerabiyan nekin. Tirkiye ji bo rehet rakeve, lazim e ku ji şerê van kesana de emanê de be. Bixusûs wexta dît ku ev tiştên bi serê Îranê de hatiye, lazim e ku tavelê dersan derxîne û têkeve nava hereketê. Lazim e ku kesên zanyar û zanistî tavelê bi şiklekî zêde bê muhafeze kirin. Tesîsên hilberînê yên muhîm û heyatî, temamê cî û tiştên ku wek damara heyatî û muhîm yên welatin, divê li dijî Siyonîstê dijminê însaniyetê bên muhafeze kirin. Bi heman awayî divê ji bo rê ve biran jî ev tedbîrên zêde bên girtin. Girtina van qatilên Siyonîst yên ku li welatê me ne, wê ji bo welatên din jî bibe xweşmîsal û nimûne û wê cesaretê bide wan jî. Em îddia dikin heger Tirkiye van qatilên ku li welatê me ne bên girtin û ceza kirin, wê dewama wê jî bê navber were. Bi silav û duayan.